Di nav metirsiya belavbûna nexweşiya korona li deverê her wiha astengiyên têgehê ji ber rawestandina xwendinê, ge ji ber êrîşên dewleta Tirkiyeyê li ser deverê û ge jî ji ber metirsiya belavbûna nexweşiya Covid 19, xwendekarên Zanîngeha Kobanî derbasî ezmûnên dawiya salê dibin. Xwendekar dibêjin ku îsal ji bo xwendina wan saleke pir dijwar e û wan têrî xwe ji xwendinê û gotaran wernegirtine. Yanî bi rastî vê rewşê de muxaterekî pir mezin dikin em tên îmtîhanata. Yanî nexweşî bela bûye, derman tune, tixtor tune ne û tiştekî yanî dikê bêjî dorxe tune ye. Heta tedbîratê sehî jî ne temam in dikê bibêjî em wanî tên ema ne tiştekî dorxe tune ye. Berê me em dorxe dihatine cam'ê me dibir. Piştra korona çêbû, me ser onlay bir, me zehmetî pir tê de dî. Ji halî şebake de şebake tune bû, înternetî zeîf bû. Pir astengî me re derbas bûn. Me hat fehsê xwe werzî yekê kirin, bi serkeftî derbas bûn. Niha jî ê werzî didiyane dîsa korona tê de çêbû, dîsanî tê de şer dibe, şerê serîkanî. Rêveberiya zanîngehê ta ku salek li ser xwendekara ve neçe, wan dest bi ezmûnan kir û diyar kirin ku tevî biryarên rawestandina xwendinê ji alî Rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûrî û metirsiya xwendekaran ji nexweşî, wan biryara ezmûnan standin û ji bo xweparastina ji nexweşiya korona wan sîstemek ava kir ku grûpên biçûk derbasî holan dibin û dûrî hevdu ezmûnan dikin. Ezmûnan bi rastî pir îcraat ne hebûn gerez me biqedanda pişt re jî me bernamecê xwe îmtîhanatan derxistana jê yek gerez fermiyeta ezmûnê me heba di vê rewşê de di aliyê em bêjin rêveberiya xwesar de yek vaya bi rastî me bi dest xist yê dinê jî em bêjin wê bernamecê me em hatûn û xwendekaran û ezmûn wê çawa derbas bine bi rastî jê yek em bên tedebîrê wîqayê ê tenduristî me anîbûne ew. Ji yek em bêjin teqîmkirina cîh alî belediyê de alîkariya belediyê me fêrgeh û zanîngeh tev hate paqijkirin û teqîmkirin. Yê dinê jî alî kemamat û lepikan de xwendekar va xutwake darûriyê gerez her kes bi kemame û lepik bê me agahî jî dabû kesî bê lepik û ew va kemame jî nikarê derbasî fêrgehê bê. Yê dinê mesafata nav xwendekaran de em bêjin a mekanî a cih. Di vê derê de xwendekarê me berê her fêrgeheke 40 xwendekar rûdinişt. Pêwîst bû va xwendekaran ji hevdu werine veqetandin ji bo ku rastî bo tendirustiya wan jî ji bo tedebîr ne ku em bikaribin rastî bi ser awayekî serkeftî jî ezmûnê me qurt nebin yanî ku werqas kombûn çêbe jî îhtîmal e eno halet jî derkevin zaten li deverê jî halet hene. Rêveberiya zanîngehê ta ku xwendekar ji gotaran bêpar nemînin, wan hewl da di riyên online re gotaran pêşkêşî xwendekaran bikin. Lê ew rê ji ber ku nûbû, xwendekar dibêjin ku dijwarî tê de heye. Nameze ku xizmetguzeriyên înternetê li heman deverê bi awayekî baş nayê peydakirin. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanê.